Belê temaşevanên hêja êrîşkirina ser çalakiyên partiyên ENKS li Rojavayê Kurdistanê, endamê Mekteba Siyasî ya PDKS û berpirsê giştî ya rêxistinên wê partiyê Ebdilkerîm Mihemed mêvanê min e. Silav bo te kekê Ebdilkerîm. Kek Ebdilkerîm yanî armanca van gencên ku navê xwe kirine ciwanên şoreşger hemberî çalakiyên we çi bûn destpêkê de wê werbigirin fermo kekê Ebdilkerîm. Kekê Ebdilkerîm dengê min gihişte te. Belê temaşevanên hêje îro êrîş li hemberî çalakiyên Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye ENKS bi egera 44emîn koça dawî ya Nemir Mala Mistefa Barzanî Rojavayê hat Kurdistanê hatî kirin pêk hat. Peywendiya înternetî di navbeyna bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bi mixabinî ve ne gelek baş e. Bahwer dikim Kek Ebdilkerîm amade ye niha. Silav bo te Kekê Ebdilkerîm. Kek Ebdilkerîm destpêkê de min xwest ez bizanibim armanca van gêncan ku navê xwe kirine ciwanên şoreşger ya êrîşê çi bû, çi bû fermo Kekê Ebdilkerîm. Belê dem baş kak Cemal. Sed rehmet li gora bavê netewa Kurd Mistefa Berzanî bê. Îro 44 sal derbas bin. Rojekî xemgînî ye. Em Kurd pê me'nî ne. Vê rojê em fikr û ramanê bavê netewa Kurd bênine bîra xwe. Em rêbaza Berzanî bênine bîra xwe. Ino bavê mezin kar û xebata wî bi çi rengî bû. Li gor biryara Encumena Niştimanî ya Kurdî îro bi bi Kek Ebdilkerîm dixwazim bizanibim ew êrîş armanca wê êrîşê ji wa ev gencên ku navê xwe kirine ciwanên şoreşger çi bû çi kirin destpêkê de wê ji te werbigirim fermo Kekê Ebdilkerîm. Belê kak Cemal. Me dest karê xwe kir. Saet tewqîta me jimar sê bû. Saet sê bû li Dêrikê. Cemawerekî mezin hatibû. Ku vê rojeha em bên bîra xwe 44 saliya li ser bavê netewa Kurd de derbas bûyî. Berî em dest karê xwe kin, mecmûek ji va ciwana hatin û ev cîhaz divê were tefandin. Xwezî kesekî wilo berpirsyar hatibana, kesekî mesûl hatibana, bakiribana mesûlekî, yanî rêveberekî ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurdî, yanî salif çi ye, çê nabe, weda ji bo çi ye, ev cahilê heşkana. Cihê mixabinê ye yanî hedef jê gayet jê mala Kurdî rehet nebe. Tirmasînê bêxin dilê xwe yanî berî cem berdan yanî fîşek berdan tirs kirine dilê xelkê. Yanî ev xelkê me yê Dêrikê miletê me yê wefadar hatiye ka bihsênin yanî 40 sal 44 sal derbas bûye li ser mirina bavê netewa Kurd Mistefayê Berzanî. Baş e, çi zirara te vê heye, çi tesîl te heye, çi êrîş ser te çêbûne, yanî ev tê xwestin ji berpirsyarê va, ji mesûlê va. Mesûlê van xelka xwe bê xuyakirin kî ye, yanî hedekî ji van insana re deynê. Heger hed ji van insana newê danîn rastî mala Kurda metirsî dikeve tê de û xeter dikeve tê de. Bê sûc û sebeb mixabin, Kurd in, Ereb in, ew Erebê ku nizanin yanî Berzanî çi kar kiriye û çi nekiriye. Ev ê va gunda hatine bi gerpaca deynine xortê me, xortê me hatine Em bêjin bijî Berzanî, bijî xebata Berzanî, ew hatine bi kerbaca û dara û kevira dideyne vî cemawerê ku vê cada li vê seha sekinî. Gayet jî ev e, yanî nakokiya yanî mişkila bêxin di nav mala Kurdî de. Ez dibêjim besa berpirsyarê vana dengên bila bigihê wana hedek ji va insana re werê danîn. Heger win berjewendiyê Kurda dixwazin, heger win mesleha Kurdî û qerdiya Kurdî dixwazin. Yanî sînorekî ji va insana re deynin, ne şuxlê ewa ye, werin bîranîna Nemir Mistefayê Berzanî ya Newrozê xira kir. Dezgehê we hene, dezgehê we yê fermî asayîş hene, ew bila werin bi rêkî medenî, ne bi rêkî înfê tu werê bi kerbace deynê xelkê. Ev e ya gayet jê. Kekê Ebdulkerîm hêzên asayîşê gelo li wir nebûn, rêgirî nekirin ji vê van kiryarên van ciwanên şoreşger re? Kesek me nedîtiye, ne ti hêzê we ji xeynî va ciwanê şoreşger pê re. Hatine cîhazê me tewiqandine. Cîhaz ji me standine teb'an li wê derê û tefandine. Em nika ne kelîmatê xwe bidin ne gotinê xwe bidin. Bi hewlat bû ne bi rehetî bi we re qebûl nekirine. Esayîş mixabin esayîşa we me nedît. Ew esayîşa îro tu kontrol dike vî bajarî, tu dibêjê wela ez ê emn û emanê û aramiyek me vî welatî de, lê bîranîneke li ser mezinekî Kurd e, bavê netewa Kurd îro tu nikarî hîmayet bikê, tê çawa me hîmayet bikê, siba çawa tê emnêkê mala min de, tê çawa aramiyekê di hundirê dibîstanê me de, di nav zarokê me de, tê çawa aramiyê bikê nav xwendevanê me de. Ev cihê mixabiniyê ez dibêjim lê vegerek ji berpirsyarê va re çêbê ku çawa karibin sînorekî ji va insana re deyn. Ev insan xirabiyê dikin. Kekê Ebdulkerîm wekî ENKS vê mijarê li gel HSD, li gel Rêvebiriya Xweser, li gel aliyê Amerîkî hûn digirin dest gelo girêdayî va kiryarên ciwanên şoreşger? Kekê Cemal, mane ev danûstandinên me wane qonaxekî dirêj ser du sala bêhtir berî wê ne ev qa danûstandin nabêna me we de çêdibûn, yek ji wê divê ev inf bisekine, yek ji wê ev êrîşê ser mekatibê me, ofîsê me bisekinin, êrîşê li ser va çalakiyê me bisekinin. Ev yek ji wana ye di nabêna me wana de em menaxatina peyda kin, yanî rehetîk çêbê li cada kurdî heta em karibin siyasiyen li hevdû bikin. Ma wextê rehetî li cada kurdî nebe, êrîş hebin ser ofîsa û êrîş ser mala hebin nebe çawa rehetiyê çêkin? Kekê Ebdulkerîm her îro Cemîl Bayik daxwaza diyalogê, aştiyê, danûstandinê ji dewleta Tirkiye kir û li Rojavayê Kurdistanê gava ku kiryarên wisa tên kirin civat aştiyekî navxweyî nikarê dirust bibe gelo çawa aştiyekî di ser esasekî din dê bikaribe pêk were ger nirxandina te li ser wê bigirim. Kekê Cemal, yanî min gotina xwe temam nekir, min got ew êrîşê we, hevalê min ê lijna merkezî di kêleka min de kevirek ji wa kevirê we hatiye li pêş çavî wî ketiye li ber çavî wî ne wilo wilo werimandiye. Ma ev kevir Xwedê nekirî navê wî Salhê Cemîl hevalê me û li çavî wî ketibane. Îro weda wê çi bane? Wê ev nerehetî hebane. Ger ku tu nikaribê mala xwe ya kurdî rehet kê, tu nikarê mala navdewletî rehet kê, tu nikarê herêmê rehet kê. Mala kurdî divê rehet bê. Mala kurdî bibê yek, rehetîk çêbê, ev bingeh, tifaqîk çêbê, levhatinek çêbê heta dikaribê nav vê rehetiyê bêxê di hala navdewletî de û dûrî sînoran. Nikarê mala xwe rehet tê çawa karibê xwedî proje bike. Kekê Ebdulkerîm her wiha niha Berzaniyê Nemir, doza Berzaniyê Nemir ku doza Kurdî kire dozekî navnetewî, kire dozekî cîhanî, daxwazê Kurda gihiştine asta herî bilind di cîhanê de. Yanî ev genc çawa bi xwe re dibînin di bi bîranîna Berzaniyê Nemir de êrîşî roja bi bîranîna wî bikin. Kak Cemal, yanî wekî te kerem kirî, yanî dîroka Nemir Berzanî çilo karîbû Kurd û Ereb, Suryan û Aşûr û Tirkiman bêxe yek. Çilo karîbû rehetiyê di nav mala sahnê de çêkê. Dîroka Berzanî çilo karîbû va dînê Mesîhî, Misilman û Mesîhî û Êzidî bike yek bi yek helwestê, bi yek rêzgirtinê. Dîroka Berzanî ya lêbûrînê bû, dûrî înfê bû, dûrî îxtîtafê bû. Dîroka Berzanî ev bû. Em vê ji xelkê re dibêjin. Me negotiye êrîşî xelkê bikin. Ev ciwanê ha geleke berpirsyarê we Vê roja ha mesûlînê we werin îhtîfalê bi Nemir Mistefa Berzanî bikin. Ji ber Berzanî tişta ji Kurda re kirî kesekî nekiriye. Berzanî bû nasnama Kurda di dinyayê tev de. Ev şexsê ha, ev ezîmê ha em tev bi hemû rengê xwe em rabin li ser dîroka vî însanî bisekinin û em ji miletê xwe û zarokê xwe re guftûgo bikin. Em ne êrîşî va va hiflatê ha bikin û va te'bînatê ha bikin. Belê, spasiya te dikim Kekê Ebdulkerîm Mihemed, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Girkê Legê li gel me.